دەنگێ من تێتە بزانم کوردێن مایە ڕۆژاوای کوردستانê cejna xwe bi çawa pîroz dikin zarok derdikevin çune cejnaneyê cejna te pîroz be cejn hal Rojavayê Kurdistanê min dikarin bêjin got بله ایمان جارا کدن جشناتا پیروز به Rojavayê Kurdistanê êdî em dikarin bêjin cejn pir bi awayekî qels û lawaz birêve diçe. Him jî rewşa aboriya aloz wekî te behs kirî him rewşa koronayê rewşa ewlehî û siyasî ya aloz got bi ser deverê de bi giştî tê dirêdim. Ji mêrên sibehê de îman mixabin got cejna Rojavayê Kurdistanê tenê bûye serdana goristanan çi goristanên şehîd dabin çi kesê got bi sedema vayrosa korona canê xwe ji dest dabin. Piraniya xelkê ew kombûnên mezin giştî ser goristana çêdibêlê bi awayekî din li kolanan heta liv û tevgera zarokan wekî salî bihûrî nemayel. Gorî şopandina me cejnê re dirojên berî cejnê re liv û tevgera bazarê tevî got pir geş bû got lê kirîn û firotin tin nebû. Rewşa aboriya aloz ziya xelkê êdî nema dikarin debara jiyana xwe bikin her malbatek nêzî 300 ta 400 هزار لێرەیên سووری پێویستیya wan pê heye ji bo kirîna cilekî ji 2 zarokar û kirîna şêranî û şekirên malê ev jî barekî giran e ser welatiyan got nikarin êdî van pêdiviyan ji malên xwe re peyda bikin. Li hêleke din jî ew xelkên me yên Efrînê yên Serêkaniyê yên Girêsipî got bi sed hezaran koçber bûne li kampane ew jî tu rewşa wanî derûnî jî bwarna alîkar got êdî cejna Remezanê pîroz bikin û wekî xelkên bajarên din cejna xwe jî birêve bin hemî li malê xwe ne li kampane li gundan cihê golê mane li malê xwe rûniştîne ti cejnê nakin. Ev hemî sedemên îman got êdî cejn nema hebe wekî salên bihûrî rewşa ewlehiya siyasî jî got bi ser Rojavayê Kurdistanê de tê ne alîkar got êdî xelk cejna xwe bikin. Peyama aliyên siyasî jî ew jî got êdî cejnên aramiyê û aştiyê bin bo tevahiya Sûriyê li hêleke din jî êdî ew diyaloga Kurdî bigihêje encamên erênî û baş û ev yekrêzî ango yek helwesta Kurdî çê bibe û hêviya kolana Kurdî jî giştî bicî were. Bi her hal di roja xwe ya yekem de niha cejn li Rojavayê Kurdistanê wihaye demjimêrên êvarî liv û tevgera xelkê bêhtir dibe lê heta niha jî liv û tevger qels û lawaz bi sedema vîrosa korona bise ew hejmarên mezin yên got di her du heyvên dawî de hejmara mezin ya pêketiyên korona encam dan û hejmara mezin jî ya kesên got canê xwe ji dest dan hişt got êdî xelk bitirsişkom bûnan her wiha biryara asayîşê jî û desteya tenduristiya rêveberiya xweser jî heye got êdî kombûn çênebin her wiha biryar derketine ji hêzên ewlehiyê ji bo rewşa ewlehî ji bo kontrolkirina rewşa ewlehî tûteqîn çênebin otomobîlên mezin nabe derbasî bajaran bin her wiha motosikl jî nabe di kolan de liv û tevgerê bikin. Eger ev her du werin dîtin li kolanan dê werin girtin nabe ew jî werin danîn gelek rêbendên asayîşê li nava bajêr li destpêka bajêr navendên pişkinînê gelek hatine danîn ew ji bo kontrolkirina rewşa ewlehî demjimêrên êvarî îman liv û tevger bêhtir çê dibe be xelk berê xwe didin cihên rûniştinê deverin xweş bin xwaringehan tevî got girtîne lê hin ji wan hene bi awayekî dikarin bêjin bilez karê xwe dikin tenê bo xwestekên derve karê xwe cîbcî dikin xelk berê xwe didin wan hin li û tevger hin çend kolan tê peyda kirin jî em ê gel we em ê demjimêrên êvarî jî mêweşanê bikin bêçawa cejn li Rojavayê Kurdistanê birêve diçe lê bi her hal heta niha jî qels û lawaza û ew liv û tevgera zarokan wekî salê bihûrî nemaye bi hezaran penaber dilê waş kestiye îman bi hezaran xelk kesê wan bi korona canê xwe ji dest dane namakarin cejnê bikin. Ev gişt sedemên got êdî cejn li Rojavayê Kurdistanê tevî rewşa aboriya aloz nemîne. Destxoş hevkare min Ekrem Salih ji qamişluya Rojavayê Kurdistanê di roja cejnê de zaniyarî dan tu her hebî cejna te û tevahiya gelê me li Rojava pîroz bi xêr û bereket û xweşî rehetî.